Ev rike projê me ku vekirina pişka şînwara bû ku li pişka me ya sava ku harîkarên serokê zankoyê hatîn her çend da serokê zankoyê bes ber karekê fer amade ne bes her du serokarî her du harîkarê wî hatîne û ev pişka sava vekirîne û amade bûne qutabiya û piştevaniya xwe bi qutabiyên pişka şînwara dîsa diyar kirîne. Her wisa me tîmeka Almanî îne vêrê ku ev rike Workshopek hatiye gotin ser excavation ser tenqîbata ku li Kemûnê li muqabilê li Basitkê têne kirin û Doktor Hesen Şînwarnas hêja ku ew jî bî ew dî de amade bûye. Her wisa dîsa me çendîn pisyar ji wan wergirtîne û kam dê çi ken ka birojê me bo pişka Şînwara çi ye yanî hizra me ew e ku pişka Şînwara ev pişka biçe ya biçîk ya sava bite pişkeka international ya alemî teamula wa li gel me bît me girêbestek jî hate îmzakirin ku Merema me ji vê girêbestê ew e ku piştevaniya xwe diyar kin bo pişka şînwara ji hemî layena ve ji layenê madî, manewî her wisa çi avakirin bi bînayetek biçin, methefek bitin, çi mektebek bitin, çi muxteberek bit yanî her çende çi dewre bin çi be'te bin muhîm ev girêbeste geleka muhîm bû bo pişka şînwara va pêngaveka destpêkî bû ku fi'len ku qutabiyê şînwara barî bi xwe hebin ku ev pişke geleka giring e bo wan. Ez wek serok piçik seh dikem ku ev qutabe înşallah qutabiye înşallah dil ayînde vî pişkê birêve bin di gelek karên şînwarî ken meselan gelek menteqeyê hatî nehatine mesihkirin yê arkeolojî di eve parîkariya va dil van kara şûl ken dil van tîmit di şînwarnasî şûl ken dil methefa şûl ken înşallah di derfeteka baş hebît em hemî gava dibijîn we ji bo ewlîka an karê ewlîka yê qutabiya fursa wa fitreş gelekê dî.